Bi amadebûna hejmareka peresteran û Serokê Saxlemiya Qeza Amêdiyê hejmareka nojdarên Nexweşxana Amêdiyê Roja Cîhaniya Peresteran hate saxkirin. Perestarên Nexweşxana Amêdiyê li dûr saxkirina evê bîreweriyê daxwaz li aliyên peywendîdar kirin ku pitir rêzê lê wan bigirin û girîngiyê bi rolê wan bidin. Vê helkeftê hemî sala dazdehê pênc bîte roja tîmarkara yê cîhanî û yê Kurdistanê. Em jî wekî her wekî her hemî sala rabîn vê helkeftê sax dikê neve careka dê û bi vê helkeftê ez serxweşiyê li hemî Perdistanê cîhanê dikim giştî yê Kurdistanê bi taybetî û bi taybetî kes û karê wan fermanbera wan karmenda wan tîmarkarê evê di bexer kirî bi egera koronayê. Em roja peristara hemî peristarê pîroz dikein taybetî peristarê Kurdistanê û ev proje def me geleka giring e û xizmeta xelkî em bikin û em xelkî dixwazin ev rolê wan ne hête berzekirin û karê wan gelekî pîroz e. Ez Roja Cîhanî ya Perestaran li perestarên me bi taybetî û li hemî cîhanê pîroz dikem. Ragirtina vê rojê zor ya giring e bo diyarkirina wî rolê zor ê mezin yê perestarê di me pê re dibîtin, bo bihêzkirina peywendiyê di navbera stafê tenduristî, baştir birêvebirina karî. Serokê Saxlemiya Qeza Amêdiyê diyar kir ku perestar birbira hemî nexweşxanan e û pêtîviya giringî bi rolê wan bihête dan. Bi vê helkeftê Roja Cîhanî ya Perestaran, em pîrozbahiya li hemî perestarê di Kurdistanê dikein û taybetî yê sinorê qeza Amêdiyê. Rastî rolê perestara roleke gelekî giring e. Wekî dibêjîn dînemoyê sekterê saxlemiyê ye. Fe li vê rojê em pîrozbahiyê ji wan dikein, em xizmet û mandîbîna wan gelek berz nirxînîn. Eger hindek ciha kêmasiyek yan wekî dibêjin pêdivî, Li ber her egerekê hebîtin, ev e nabîte eger ku ev xizmete nehête berçavxwelgirtin. Di hemî serdeman de perestarin qenxana hemî mirovan bûyne, lewra navê wan bi firişte dihête gotin. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.